Kelupurên di 25 salî hatine parastin. Welatiyek 63 salî bi salaya kelupurên dîrokî dide hevdû. Li navçeya nav Sûra Amedê de welatiyek ku ji nehsaliya xwe virveye meraxa komkirina alavên kevnar pê re hebûye. Ev meraxa xwe nêzîkî 40 sal e cîbî cî dike û li xaka Kurdistanê digere çi xiradên kevnar hebe kom dike. Vêga jî dikanek kelupura vekiriye. Ana topkirina me ev e berê bît pazarî hebû, Qurşunî Camî nava wî de. Ez 11-12 salî min diçûm pazarê. Ji pazarê min top dikir, min danît mal, datanî malê. û hêdî min dest vê îşê kir. Cem Anto dişoxulîn, ew jî Ermenî bû. Ew van tişta baş fehm dikir. û ustakî jî baş bû. Gav ez gede bûm min van îşa dikir. Diçe xweşa min. Yani heta tu bêjî diçe xweşa min. Ez vê îşê jî hez dikim yani. Yani ez naxwazim tarîxa merivin dabe. Welatiya Amedê ameje bi wê yekê dike ku kelûpirên ku ji destê hosteyên Ermeniyan derketine jî kom dike. Xwedîlê derketina kelûpirên Kurdî jî wekî erxek dibîne. Ji bo wî jî kelûpiran kom dike. Lewra dibêje çandek û dîrokek divê winda nebe û derbasî nifşên nû bibe. Mesela tariha Amedê hindabe. Analvana mêze dikim ez Amedê dibînim. Yani ez zanim emekakî heye, işliğakî heye, çi emek sarf kirine. Ve ez jî naxwazim yani emeka wan çopê debe ve herin bihelînin. Mesela feraka digirin, xurda dikin, dişinin entabê, dişinin mesela bêjin ki batiyê, tariha Amerîk hêdî hinda dikin. Ev jî naçe xweşa min. Li dikanê kelûpûrê de ji xiradên sed salê bigirin heta di 25 salê jî mirov dikare bibîne. Ji firaxên mitbaxê bigirin heta ütiyên ji komirê, radyo, telefon, mezîne, makîneyên wêneyan, bêjing, tûrik, mîsîn, gumgumê, xalîçe, merş û her wekî din hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.